Derbarê banga Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ji bo komkirina alîkariyan ji bo zerardîtiyên erdhejê li Cindrêsê û Efrînê ji ber xwe bi du mêvan xwe birêse Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku niha min re li stûdyoyê. Silav û rêz birêse Nûrî. Destpêkê de ev îro roja siyem e ji bo komkirina alîkariyan ji aliyê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ve. Eger tu ji me re behsa alîkariyan bike û alîkariyên we ji çi û çi pêk tê? Yanî bi rastî tiştê hatî serê xelkê me li Efrînê û Cindirêsê û her wisa li Kurdistana Bakur tiştekî yanî karîset e, tiştekî gelek mezin e û ji roja yekê de ji deqa yekê ji wa erdhejê de ême wek Partî Demokratî Kurdistan em li ser hêlê bûn û em beşdar bûn. Û me dest bi karê xwe kir, tiştê ku em pêk anin, me ew helmetê komkirinê alîkariyê me ew kir. Û îro du roj in, yanî bi rastî xelkê me gelek camêr e û xelkê me xwedî derdikeve û kel û pel û tiştan tînin meqeratê me û heta niha ê me hevalê me em teslîm dibin. Û em ê bi wacibê xwe bi xelkê xwe re çi madîyen çi manewîyen rabin. Lê lê karîset gelek mezin e. Yanî ew tiştê ku hatî serê xelkê me li wêrê mestirî taqetê ehzaba ye û mestirî yanî mihtacî tiştin gelek mezin in. Bi rastî piştî wa erdhezê tedî hikûmeta Tirkiyê mecbûr bû di mijûlî birîna xwe bû li wêrê gelek erdhej hebû li nîzama Sûriya jî her nizanîbû Efrîn heye. Tiştê herî baş ji diho de bûye û tiştê ku şîna xelkê Efrînê şîn kirî şahî ew giyandinê ew giştinê Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî bo Efrînê bawer bike yanî tiştekî gelek gelek ciyê rêzgirtinê bû û em çi wek hizb û çi wek kesekî ji Efrînê spasiya cenabê Serok dikin ku bi rastî deqayekê de li ser xetê bû û ew peywendiyê kirine û ew dezga xêrxwaziya Barzanî kanî bû bi Efrînê gan da. Çûna dezga xêrxwaziya Barzanî bo Efrînê yanî gelek name gandin dost û dijminê Kurda. Kurdayetî carek din li Efrînê hat vegerandin. Carek din xelkekî digot eslan xelas Kurd li Efrînê neman û ew mintiqa Efrînê bû mintiqak nizanim çi derket newe ye. Xwediyê Kurdayetiyê Barzanî xwedî derket li Efrînê. Efrînî xelkê me û Efrînê hemû hatin Şîna xwe kirin şahî û pêşwaziya pêşwaziya Dezga Xêrxwaziya Barzanî kir û û bi xwe Serokê Hikûmetê demkî ew ê îtîlafê ew ê opozisyona Sûrî ewî bi xwe tesrîh da gotî yekem yan jî cîhetê yekê cara yekê alîkarî digînin Efrînê û digînin gotî Dezgeya Xêrxwaziya Barzanî û gotî ez ê berqiyak pîroz spasiyê bişînim ji cenabê Serok re. Yanê baş e hindek kes yan jî dezgen dibêjin Kurd li Efrînê nemane. Baş e ew alayên Kurdistanê hemû ji ku hatin? Ew xelka hemû ji ku hat? Li ser wa riya, li ser wa ji ji hidûdê Ezazê heta Cindirêsê di riya Tirindê re heta heta Efrînê heta Cindirêsê heta Şiyê. Kurdê me û Efrînê, Kurdê me û Resen ew ê ku li ser erdê xwe mane tevî zehmetiyê, tevî êşê îspat kirin ku wextî bi xwedî bin, wextî xwedî de xelk in yanî hinek xwedî derkevin kurdayetê xwe diparêzin û dizanin, dizanin û ew kurdê li wê rê mane kurdin paqij in, sê çar slogan yan dirûşm digotin, Bijî Kurdistan, Bijî Ala Kurdistanê, Bijî Mesûd Barzanî. Eva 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 yanî namake bo bo xelkê bo alemê ku Efrîn lazal beşekî Kurdistanî ye û Efrîn bi kurdayetî kurdetiya xwe serbilind e û Efrîn li ser rêbaza Barzan. Barzanî û Kurdayetiyê. Eva yanî di wextekê de ku gelek dezgayên ragihandinê xwe dixelitandin û me deh cara digot meselan wê dezgak ragihandinê ne mutele e nizane çi li Efrînê dibêje wela sedî çel ji Kurda li Efrînê nemane. Mewdû wanî ye baca va xelkêk dihû derketî û pêşwaziya dezga xêrxwaziya Barzanî û ew şiaratê bilind bêtirs ew wêrekiya ew cur'eta Yanî yanî xelk li wan hukum dike, çete ne, li derdora wan in, muraqebe dikin, resmê wan digirin, hesabê tiştekî nekirin wextê kurdayetiya de. Yanî şîna xwe ji bîr kirin û kirin şahî tevî aniha ew xetê Efrînê û derê gundê Yalanqozê û Baflorê û Aşka û derê digînê şiyê ew xet ew xet yanî ê ku dibin Mala de di bin xiraba de mane cudayî ê ku li çolê xew dikin hene yanî gelek mal hene yanî taban ev niha ev yarmetiyê Dezgeha Xêrxwazî Barzanî şandî tiştekî gelek baş bû tiştekî di wextê de ye û siyasî yen û madî yen û manewî yen û îxasî yen tiştekî gelek baş belam xelkê me yî wêrê hîn mihtacî tişt na çinkî çinkî tu xane Tu xane êk hedimîne hedimîne li Cindirêsê, êdî jî rûniştin nema tê de dibe. Yanî peqîne, ji ciyê xwe livîne der. Ja em ê wek Partî Demokratî Kurdistan her hewl bidin berdewam em ê dawa li xelkê bikin, dawa li dewleta bikin da ku em yarmetiya xelkê xwe bikin. Û tedî Kak Ehmed jî gotî, gotî ême Yanî projê Dezgeha Xêrxwazî Barzanî wek plan, plana wan ne di 12 yan di 18 tirêla de dimînê. Na, wê berdewam bê û ew aliya tê derbas bûne. Madam yanî ya herî zehmet çi bû ew rê vebê. Aniha aniha ew rê vebû. Wextê rê vebû di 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 şahîna lorî û du lorî û sê lorîya de namînê wê dest pê bibê û ez bawer im Yanî tiştekî baş wê înîkasik îcabî li ser xelkê mentiqê bibê. Berê ew erebê hatine mentiqê ew ê nazih xwe difnê wan berz bû, zulmeti dikirin. Aniha wextê pê bihesin kurd bi xwedî ne, wextê pê bihesin xêr û bêra kurda xwarine. Newekî ji sulmil ehlî li wêrê çêdibê, newekî ji ulfakê çêdibê. Yanî ew dijîtiyê û rik Rikê di navberê gela de yanê cenabê Serok Mesûd Barzanî bi nardinê va îxasê va maûnê hîşt çinkê aniha du sê car in Kak Mûsa cihê rêzê ye xwe kirî xeteriyê çûye wêrê dibêje ême bêyî bêyî tefrîqe em bela dikin. Yanî aniha Ereb jî yarmetiya dibin û Kurd jî dibin eger nan e, eger pere ne, eger xwarin e. Yanî ew ê dezgeha xêrxwazî Berzanî çûye Efrînê, çûye Cindirêsê, çûye Şiyê û û alîkariya li ser xelkê yanî bidûn bê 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 cudakirin ev Kurd e, ev Ereb e, ev filan e. Namakê didê xelkê ku ku proja Barzanî li Efrînê proja Kurdayetiyê, proja aştiyê ye. Yanî em dawa aştiyê dikin ne yanê ez dibêjim gelek guhartin, gelek guhartin wê li Efrînê çêbibe, guhartinin teamulê siyasî vêra heta Tirkiya wê bi nerînik din li Efrînê binerê, ew ê ku gotina Kurd di Efrînê de nemane wê nerînik din binerê, hesta netewî û niştimanî li cem qiyadat û kewadir û nuşetaê me wek hizb gelek berz bûye, ji roja yekê de me lîcan çêkiribû, lijnê me, komîtê me li wêrê bi dizî îş dikirin, ji roka ji dona donî de wextê Dezgeha Xêrxwazê Barzanî, kewadirê me û qiyadatê me hemû li derdora ew ê derdora dezgayê yan jî tîmê dezgayê kom bûne û yarmetî dikin û min yanî ev hev evê ku evê ku derdikevin û der hemû yanî piraniyê wan xelkê me ne, hevalê me ne, partî ne, berzanî ne, mirîdê Barzan in. Eva jî yanî bawer bike li ba me ruhek din, carek din Sîqet û bawerî bi Kurdê Efrînê re çêbû, carek din xwedî derkevin li Kurdayetiyê, carek din cerî bin, carekî din wêrek bin û îro zar zimanê cada Efrînê dibêje. Bijî Serok Mesûd Barzanî û dibêjin me zanî mala Barzan malik bi xêr e, malik bi aştî ye, malik wê wê xwedî derkeve li Kurda li her çar parçeyên Kurdistanê. Ew xwedî derketinê Kak Mesûd li xelkê Efrînê, xelkê Cindirêsê tiştekî muteweqe e. Ji berê û paşê de serkirdayetiya Berzanî xwedî derketî li Kurda li her çar parçeyên Kurdistanê. Birêz Nûrî, derbarê komkirina alîkariyan ji aliyê Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriya û Banka Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriya ji bo komkirina alîkariyan ji zerardîtiyên erdhejê li Cindirêsê û Efrînê eger tu behsa vê mijarê bike û bersivdana xelkê ji banka we re çawa ye? Yanê me bi rastî di tecrûbeyê me va di sê roja de îro belkî ji sibê de jî em li ofîsa rêxistinê bûn. Xelkek tê û gelek xelk xwedî derdikeve li projê me, xwedî derdikeve li xelkê ku zerer dîne li Efrînê. Yê ku pera didê hemû teban rêk û pêk e. Hemû wesil hene yê ku kel û pel û kinca û cila û xwarinê zaroka û dermana û her tiştek tê û her tiştek li ofîsên me, ofîsa rêxistinê li Hewlêrê, ofîsa peywendiya li Zaxo, li Dihokê her tiştek cuda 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 dibê û em soz didin ev tiştê ku li ba me wê bigînê xelkê, xelkê muhtac. Û ta kengê dê Proseya komkirina alîkariyan ji bo xelkê Efrînê û navçeya Cindirêsê dê berdewam be. Yanê bawer bike niha adeten xelk digirê dibêje sê roj. Yê me yê me me em derî nagirin heta xelkek werê heta xelk tê û yarmetî yan alîkariya didê dergayê ofîsê me vekirîne. Lê ez bawer dikim ne zêdî heftîkê. Belê. Wate tu demek destnîşankirî tune ye ji bo hûn destnîşan bikin çi rojê dê ev alîkarî derbasî Efrîn û Cindirêsê bibin? Ne ew ew tiştekî dî ye. Niha yê yê pera her lîcan in komîten li wê rê çêbûne li vê rê çêbûne hemû komîten e hemû usûlat in tiştekî yanê bawer bike tiştekî bi rêk û pêk dibê. Tiştekî gelek bi rêk û pêk û bi plan dibê. Em ê em ê hewl bidin yê pera gelek hesan derê em derê wêrê û komîte hene li wêrê jî wesil hene li vêrê jî hene tiştekî em piştrast in wê bela bin kel û pel me kêşak li vêrê heye gelek xelkê me hatine û mekatibê me tijî tişt kirine tiştê kevin anîne vê cana ew tiştê kevin jî muxalifî sîstemê wezaret tunduristî yan ê saha Ê Tirkiyê wezaretî vêrê yanî tiştê kevin di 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 îxasê de bi kar nayê. Dewlet nahêlin tiştê kevin derbas bên. Xêr e dibêjin tiştê kevin vayrûs tê de ne, der mumkîn e nexweşin tê de bin. Ti derê dişînê yekî cindirêsê menkûb, yekî cindirêsê li çolê. Baş e ew kanê bişo û teqîb kir li xakê. Yanî ême spasiya em spasiya xelkê xwe gişkî dikin kê çi anîbê. Kê înşallah yekî çaketek anîbê, yekî gorak anîbê em spasiya wan dikin. Lê me ji destpêkê de jî me got, me got dewletek wek Tirkiya yan wek Sûriya sînorên resmî nahêlin tiştê kevin wek îxase herin. Tiştê nû Hesan in. Înca em ê rêk ne yê nû wê herin. Yê nû wê gelek yanî tiştê nû di ew ê xwe de di kartona de ewa gelek. Yê dî em ê hinkî lê biheyrin belam em ê wê jî bişînin. Belê. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Nûrî Brîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li ser zanyariyên ku te dane me.